Lê şûn venagrim. Dilê min liyar e. Ji şêr û şepalan şêrgele dikevin, şêrgele. Berxê koza mala pêpan. Nixuriyê Evdiyê Bilhem û Eyşa Welê. Kekê Sadûn swarê Hetban kilê çavê Edûlê. Ew Edûla ku serfiraziya 15 eşîr 32,000 malê milan. Ew Edûla ku Gulîmov. Şêrên Şerqiyan, Evdiyê Milhem û her du şêrgelê wî, Dewrêşê Evdî û Seedûn. Xwe dikevin bi cenga xwe, çend jî pizmam diçin ber derê Emerê Hiso. Dibêje Emerê Hiso, ez ketime ber bextê te. Ev saleke min xwe veşart ji bo tu min nekujî, lê xwîna min êdî te helal e. Ev kefenê min, ev jî pizma min. An tu yê îro min bikujî, ew ê min hildin bibin. Min ji wan re gotiye yê te re li hev binê, an jî tu yê min efû bikî û bi min re hev bê. Emerê Hiso dibêje, Here, min tu ef kirî, tu nadoyê birê min î. Kurd bext in Kurd. Lê neyarê Kurda bêbext in, pêşe babo. Belê, belê. Gelo bernama bi dilê we bû? Bi çepik û tilîlê we re diyar bibe. Me peyama xwe stand. Yanî hûn dixwazin ku du car sê carê dî em werin vê derê. Erê erê em hazir û amade ne. Gel ku gel hazir be. Em gelek spas dikin. Anha em çepikek ji bo hunermendê xwe, sazbendê xwe çepikek xurt. Û hediye qerej da Keremê Jîrkî û mamosta Ayhan Erkmen. Anha ji bo ku malovaniyê bi xêrhatinekî spasîkî bidê we her du hevserokên me, mêvanên me pir in. Hevserokên me yên ya bi rastî wan dîrokek nivîsî. 14-0. Her bijî, her bijî wan, her! Anha em gazî her du hevserokê xwe bikin, Neslîhan Şedal û Abdullah Zeydan. Piştî heşt salan dîsa bêhna Kurdî kefte nav qadên Wanê. Bêhna dîroka Kurdî dîsa. Ji bo wê gelek spas dikin ji bo gelê xwe. Ev roj eger ku bê jiyan kirin sedema wê tekoşîna gelê me ye, tekoşîna gelê Wanê ye. Em ji bo berxwedana we dîsa spas dikin û bejna xwe li ber we ditewînin. Dîsa em dizanin dîroka Kurdan dîroka lehengiyê ye, dîroka egîdiyê ye, dîroka qehremaniyê ye. Îro me behsa dîroka xwe kir, behsa çanda xwe ya kurd û kurdewarî kir. Lê divê ku em tiştekî dî jî bêjin, heman demê de ev dîrok, dîroka qehremanî û lehenga jina kurd e. Wek Celala Xanima Loristanî, wek Zarîfe Xatûn, wek Mîna Qazî, wek Leyla Qasim. Divê ku em wan jî bîr nekin. Ji ber ku ji ber ku jinên Kurd demekê keziyên xwe jê kirine û danene ser mezaran, danine ser goristanan. Lê îro bûne xwedawendên çilkezî li hemû deran ber xwe didin ji bo ku felsefeya jin jiyan azadî. Em spas dikin ji bo ku îro hebûna me, xwebûna me anîn ziman. Ji bo çîrokbêj Ayhan Erkmen, ji bo hevala xwe Hediye û ji bo Kerîme Jîrkî, ji bo ku vê bernamê ket dayî em li ser navê Şaredariya Bajarê Mezin, ser navê partiya xwe jî em spas dikin û dîsa dibêjin hîn heme bi xêr hatin, ser seran ser çavan hatin. Rastî şeveke gelek çîrokên serpêhatiyên dîrokî û egîdî û qehremantiya em bêjin mêvanperweriya Kurdan pêk anîn hevalên me ê elbet em jî hûn jî hûn jî neviyên van kesan in yê ku xudan rûmet xudan heysiyet û qehremantiya wan berxwedan berxwedaniya wan îro ke hûn temsîl dikin ve ev e suhiyekê Adarê carek din jî nîşan her kesekê da em her tim tînin ziman levra heqê vi geliye ku em egîdiya wan Berxwedana wan her tim ya pîroz ya serfiraz serbilind bînin ziman. Eger vê derê wek hevseroka me gote em carek dî çanda xwe û kurdî û kurdewariya xwe îro ke stranên xwe, serpêhatiyên xwe, çîrokên xwe li qada bajêr em guhdarî bikin ew keda we ye. Ji bo wê keda we, ji bo wê xwedan derketina ve ya çanda xwe, ya nasnama xwe, ya jiyaneke bi hev re wekhev û rûmet azad, em ji we serbilind in, em carek dî jî ji bo we spasdar in. Înşallah em jî wek xizmetkarê ve, em jî em ê layîqê vê keda we hem ji bo zimanê xwe, hem ji bo çanda xwe, hem ji bo aliyê xizmetê de ji bo tevayê bajarên xwe, navçên xwe, gelên xwe yên vê derê jiyan dikin, em jî em ê xizmet bikin. Em pir spasdar in ji bo hunermendên xwe, gelekî kedeke mezin dan tevayê hevalên xwe. Birêz Ayhan em birin dîrokê hevalên me birêz Hediye û birêz Kerîmê Jîrkê. Li gotinên xwe hin qeder dilî yêqîn çîrokên xwe, serpêhatiyên xwe, stranên xwe anîn ziman. Her serpêhatiyekê çîrokekê em çûn kêleka van hevalên xwe. Em bûn şahidê egîdiya Derwêşê Evdî îşeveke. Em spasdar in. Em bûn şahidê Kuştina bêbextiya Şekir Axa. Em bûn şahidê evîna Siyo û Zelîxanê. Em bûn şahidê egîdiya efîkirina Umerxan ji bo Nadir e. Her tim me gotiye em tu biya tifaq bin em destê xwe bidin hev, em neyartiyê û dijminatiyê hemberê wî de nakin. Egîdî Egîdî mezinatî ew e ku miro efûker bîtin. Miro ji bo xatra civakê xwe, ji bo xatra miletê xwe, qewmiyeta xwe destê xwe bidin hev. Ji ber vê yekê îro ke em pir keyfxweş bûn. Em spasiyê tevayê hevalê xwe dikin ji bo keda wan, ji bo gotinê wan em spasiyê dikin. Em spasiya herî mezin ji bo gelê xwe yê Vanê, yê navdeng, yê qedirbilind, yê serbilind, yê ku serfiraz em spasiyê ji bo gelê xwe jî dikin. Em ji carek dî jî ser navê tevayê hevalên xwe, partiya we, şaredariyê ve em jî rêzdarî bejna xwe ber we ditewînin û bi xêr hatîn ser seran ser çavan. Ez